Partiya PYD û çekdarên wê berdewam in di astankirina jiyana welatiyan li Rojavayê Kurdistanê. Ku piştîwergirtina PYD ji desthilatê li Rojavayê Kurdistanê destê xwe daniye ser hemû mûfikên jiyanê. Gobacê li ser re her tiştî ferz kirine. Her wiha karê li ser hemû karkeran aloz û qedexe kir. Bi rêya biryar û kiryarên xwe mînagirtina ciwan û karkeran ji cihê karên wan. Li gor agahiyên Arkê got heftiya borî de li devera aliyaniya Rojavayê Kurdistanê. Careke din çekdarên PYD dest bi hilmeteke girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî kirin. Lê vê carê palayên di nava zeviyan de girtin û veguheztin navendên perwerdeya leşkerî. Di demekî de guwerzê berhemanîn azadî û çinînê li Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Gobêdiviya wê yekê bi karker û palav ciwanan heye. Here li gor wan agahiyan û çekdarên PYD êrişî zeviyên gundiyên dêrna axê û kêşkê kirin û hejmarek ji pala girtin. Veguhestin ji bo navendên perwerdeya leşkeriya neçarî li gundê Girzîro. Bi hatina werzê çinîn û berhemanînê li Rojavayê Kurdistanê pala û karker ji xwe re derfeteke kar dibînin ku hindek pereyan ji xwe re dabîn bikin ta ku debara jiyana xwe bikin. Lê PYD wan pala û karkeran digirin û bu yekê jiyana welatiyan ya aborî aloztir dikin. û ji bilî girtinê PYD baca xwe li ser patoz û berhemên zadî jî ferz dike. Di sala 2012 de û piştî derbasbûna salekê li ser destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejima Esed hêza xwe ya leşkerî ji gelek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê vekişandin û ew dever radestî partiya PYD kir. û PYD gelek sazî bi navên cor bi cor ava kirin û karê wan saziyan jî bo standina bacan ji xelkê deverê got ji ber wan bacan. Gelek kargeh û berhem li Rojavayê Kurdistanê rawestiyan û geheştê wê astê û pale û karkeran jî bigirin.